Trajedyaya bêdawî. Pêşiyan gotiye pişta xwe yan bidene çiyayê asê yan jî xweşbêrî çê. Pişta min bi te qahîm e tu hem çiyayê asê hem jî mêrxasî çê. Te ez kirim derwêşê rêya xwe wek berxekê sawa yê taze bermakê girtî her hewlan davêjim awirekê min li jor û yek li jêr parzînkek bi milê min ve pir ji silavên rengîn ji bo te silavên ku bi axîna pîrebaban xemilîne û bi keda cergê dayikan tên girtine û Bi rondikên çavên xwişkên dest bi por paqij bûne ji bo te. Ez her derê geriyam lê tu nehatî. Heya ku êvarekê reş bi ser de hat. Çekçekûleyên şewperest derbek xistin sîngê te. Nalê neket parzînkê hîviyê min bi carek bûye parzînkê xeman. Çi bikim vê demê min nekarî ji bo lêwê te yên hişk û tênî ji destê xwînxaran tasekê ava sar ji kaniyekê biniya çiyayê bozê sîna mişte re anîba bila carekê dî jî qedemên te bigirtiban tu gehiştibay ser qendîla landika pêşmerge min jî çar birayên kiçke Bêşê û Mame Xetîb alan û ajwan ji Qendîlê bicivandiban, te qala dawîn sefera xwe ji wan re bikiraba. Heya ku heya ku Şelmaş bi dengekê kûr bi haja haja ava şelala xwe Şîwesel haydar dikir ku rêwîngekê gelek mandî ji benda mamosta Mela Hesenê birîndar e. Îca wê demê, wê demê min ê kîjekê dil pir husret û hûriya Xwedêda ya Serdeştê bikira destê rastê mamosta. Xurtek ji xurtê ji xwîn sûrbiyên sine min ê bikira destê çepê mamosta. Ji bo dîtina çavên mamostayê xwe min ê pêşmergeyek li qehremanên hemasa xulqêna hêza agirî dava pêşiya mamostayê xwe deh qedemê te li ser her du çavên min bin ser qaflê şehîdên zindî. Dema ku digihiştî ser qendîlê digel mêrxasê dîrokê bi yadê caran li sengerekê berxwedanê da birûynên hindek derd û diliya jana birîndariya xwe bo yek bêjin. Birîndarên azadiyê. Îca bila doktor rabe ser pêyan. Ji dawênên agirî heya pişku têr têr welatê xwe binêre. Bigirnije bila hesûdiya rojê bêt ku ew hemû ronahiya çiye daye erdê wî. Pişt re qedemên xwe ber bi çarçiravê bihavêjtiban. Tîrêjên çavê wî qirpên bixista îlamê û brûskek bixista makoyê herduk hatiman ji çarçirayê hev girtiban, bahozek çêj biba keşnas ji zanista xwe bi guman ketiban. Merhebaya wî Kurdistan xulekek mat û bêdeng bikira. Hêmin û Hejar paş 20 30 salan bêdengiya xwe bişkandiban bi bejn û bala şehîd ve helbestek vehûnaban. Pêşewayê nemir Pêşewayê nemir mandî nebûnek jê re bigota, rêwîngê rêya xwe hembêz bikiriba, bila her dayike şehîdekê hest bi wê kiriba ku cigergûşa wê di hembêza wê de ye. Seqayekê bi rehm esmanê Kurdistanê dagirtiba, barana wê rehmê bo dawîn car agirê dilan vemiranda. Îca bila doktor serê xwe danaba bêxem ji jiyana serbestiya gelê xwe. Min jî gazî kiriba her çar aliyên Kurdistanê ku keç û xurt werin her yek şitlekê rihanê li ser mezara wî biçînin ku ez wî mezarî bikeme tekiyegeha xwe. Hemû sibêdeyek, hemû sibêdeyek ew xinava ku li ser belgê rihana mezarê wî de têne xarê ku rengî rondikên dayika min den dilovan in, min vê heval nekiriban ji rondikên xwe. Çi trajedyayekê bêdawî ye, ez neşêm, ez neşêm xwe qanih bikem ku tu ji kora me nemabî. Tu her tim zindî ey mirovê paşmerg, tu bûyî rêbaz.